Îro tîmeke din a elektrîkê çûn stasyona Elokê da ku xeta wê sererast bikin. Li gorî agahiyan xeta elektrîkê ya ji Dirbêsiyê diçe Elokê êdî hatiye sererastkirin û pirsgirêkên wê jî nemane. Ev wêneyên taybet ji stasyona Elokê gihiştine ber destê me. Îro tîmeke ji Dirbêsiyê çûn wê deverê da ku elektrîka wê sererast bike û pirsgirêkên li wir çareser bike. Li gorî agahiyan, elektrîk ji Dirbêsiyê gihiştiye stasyona Elokê lê hîna pirsgirêkên li stasyonê bi xwe çareser nebûne. Temaşvanên hêja îro ez di navbera xeta navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî de me. Ku li vir gundê Miişba ye, ev riya sereke ya ku diçe gundê Miişba, berî çend kêliyan ji vir tîmên kehrebê yên bajarê Dirbêsiyê bi armanca serrastkirina xeta kehrebê ya Dirbêsiyê û stasyona Elokê niha gihaştin ew gundê Miişba ye. Li vê gundî li gorî hatiye zanîn ku xeta kehrebê hinek ziyan dîtiye, him jî dizî ser hatiye kirin. Tîmên kehrebê ev çend roj in hewl didin da ku vê xetê serrast bikin. Ji gundê Dede Ebdal hûn dinerin, ev gundê Dede Ebdal e. Ji vir tîmên kehrebê li vir ev xet hat vekirine û berê xwe dane gundê Meişba da ku vê xeta kehrebê ya ku ji stasyona Dirbêsiyê digihêje stasyona Elokê ya avê serrast bikin. Ji xwe ev demek in. Hûn dizanin ku bêtirî şeş sal in av li ser bajarê Hesekê hatiye qutkirin. Ji ber ku ev stasyon di destê dagirkeriya Tirkiyê de bû, li gorî peymana 29 Çeleyê ev çend roj in gav hatine avêtin ku îsal havîn ji bo bajarê Hesekê weke havînên 2009 û 10 bin ku av Îdî ji stasyona Elokê bigihêje bajarê Hesekê, ji bo wê jî gav têne avêtin weke hûn dibînin ku tîmên kehrebê ev demeke hewl didin xeta stasyona Elokê ya ji Dirbêsiyê serrast bikin da ku kehrebe bigihêje stasyonê û careke din av ji bo bajarê Hesekê piştî şeş salan bê şandin. Weke hûn dibînin ev riya di navbera Dede Ebdal û gundê Meişba de ye. Piştî şeş salan jî ev rê careke din ji aliyê tîmên kehrebê hatine vekirin lê diyar e ku piştî mayîn hatine raştin ev rê hatiye vekirin. Li gorî tiştê ku em dizanin ev rê wê careke din bê girtin. Piştî ew tîmên kehrebê ji vî gundî Meişba vegere ew ê ev rê careke din bê girtin.